Pirsgirêk di vê mijarê de derketin, berî vê ez bawer dikim du hefte bûn, bîtir bûn û ew bû sebeb ku ev pêvajoyê me yê entegrasyonê demeke dirêj hate sekinandin ji ber ku yanî divabû ku bata yanî çareser kirin. Vê demê dawî me li hev dikir û çareseriyek derkete ortê. Pirsgirêk ev bû yanî destpêkê Ne bêli bû ku wê em bêjin dadwerê me, qadiyên ê Rêveberiya Xweser ê çawa tevlî entegrasyonê bin. Dîsa ev rêveberiyên ê dadgehê ê çawa be. Ew ê wisa bêli nebûn û yanî mafê wan nehatibû parastin. Ji ber wê jî bi şêwazekî mafdar rêveberiyê me ê dadwerê û dîsa ê dadwerên me ew ê xwe re ber kirin, reaksiyonê xwe re ber kirin, qebûl nekirin, gotin gerek Li gorî entegrasyonê rêk û pêk were kirin, kes nê îqsa kirin derve nemîne. Dîsa ev rêveberî gerek bi tewafiq, bi rêkeftin were pê çêkirin. Di van mijaran de ew çêbûn, yanî niqaş çêbûn û û ji ber ku lihevatinek destpêkê nehatibû kirin, ez berî vê di hefta dibêjim, ev pêvajo sekinî û derbasî raya giştî re jî hat parvekirin. Lê berê piştre gelek civîn çêbûn. Li Şamê çêbûn, li vir çêbûn, gelek asta de hatin çêkirin. Min bi xwe bi yanî civînek ji vana me bi kesê ê eleqedara me yanî çêkir. Dawê ji bo ku va pirsgirêk were çareserkirin û mijara mijara dadgehê nebe pirsgirêk ji bona ku pêvajo tevda bisekinî û pêvajoyê ê bicihkirinê îtîfaqê û rewşa ku niha heyî yanî bisekine. Min dizane yanî gelek pirsgirêk gelek gavê pratîk jî hene ne tenê meselê entegrasyonê ye. Meselê me berdanê esîran heye, çûna Efrînê heye. Hinek mijarê me dîn ê pratîk gerek werin yanî avêtin hene. Gelek pirsgirêkê me vî rengî hene. Gevgî hatin sekinandin. Ji bo ku va derbas be ew wek çêbû yanî rêkeftinek hate çêkirin. Pêk pêk hatibû. Li gorî vê rêkeftinê yanî hate qebûlkirin kî ew ku Dadwerên me ê ku rewşa wan a qanûnî yanî rê didin, ê prosedorê wan temam yan jî em bêjin gorî prosedorê temam in, yanî meseleyê şehadan e, diplom e, kar e, temam in, ewana bi giştî gerek werin qebûlkirin, nêne nêne îqsakirin. Û yanî ji bo ku va kara jî were meşandin, elbeten ew hene, yanî dadwerên ê dewleta Sûriyeyê ê kevn jî hene, ê di dewleta Beas ê kevn hene, bi karê xwe dewam dikirin. Yani ji bo ku ew nebe, yani ji bo ku va kar were bi hev pêk were were kirin. İşte va em bêjin va dosyên ku na dest dadwerê me de hene ew dosyane jî yani dewam bikin. Êdî yani ew karê xwe dewam bikin. Ji bo navê yani wisa rêkeftinek hat çêkirin ku yani beşek ji dadwerên me bi şiklekî mubaşer yani werin qewkirin, werin qebûlkirin wekî dadwer ji bo ku ew jî kanibin kar bi dest pê bikin yani bi hev re karê xwe bikin. Hem yani dadwerên ê Ê dewleta Sûriyê ê ku berê hebûn, ê dema rejîma berê de hebûn karê xwe dewam dikirin li vê muhafazê. Him jî ê me ê rêveberê xweser grûpek wane bi hev re va karan dewam bikin. Û dîsa lîsta ka dayîn ji ew e ji dadwerê me dîtir ê ku mane qismekî mezin ji wan ê ku mane ê ku rewşa wan rê dide. Lîsta ka dayîn ewana jî wê Herin ew bikin, herin Şamê ji bo ku him rewşa xwe tespît bikin yan jî we demê yanî demê pêşê me de ewana jî bi hinek prosedorê ê dadgeha re derbas bin wekî akademiyên ê dadgehê ne tê re derbas bin bo ku ew jî rewşa wan fermî bibe. Yanî em bêjin dadwerê wan fermî bibe. Li ser vê ewek hate çêkirin yanî levhatinek hate çêkirin û ser û hat levkirin ku va kara dest pê bike. Ji ber ku gelek kar di mehkeme de girêdayî ne. Yanî karên dêne bîrokratîk ê li mentiqê wek întixabatan, yanî hilbijartinê, nizam pasaportin, çi ne ê nifûsên, sicil eqarî ne gelek mesele ne bi dor de girêdayî ne. Ji bo ku vekî werin hilkirin yanî pêwîst e yanî ji vir de dest pê bihata kirin. Lê belê piştre di yani di meseleyê ew tene Hesekê yanî bajarê Hesekê ê muhafezê di meşela ew de di qarme de Karma ku ew dike di wir de pirsgirêk derket ji bo ziman. Yanî zimanê erebî be êdî tir be. Hat gotin ku saziyekî siyadî ye, muhafeze ye gerek niha ew be. Yanî erebî be wisa hat ew kirin. Di rastî bixwaze yanî me jî yanî nexwest ku ew be. Yan jî me nexwest ku va bibe pirsgirêk. Karê din gişkî bisekinin gera karê me din girîng hebûn. Ji bo vê me got ew e yanî wisa me got bira nebe pirsgirêk û em dixwazin vê jî bêjin yanî û hat got em ê vê bi warê helkirin ne ku hatî wisa tê qebûlkirin. Lê belê di mijarê ê ew de ê ziman de yanî ew de di mentiqan de pirsgirêk nîne. Yanî hatê hevkirin ku yanî temayî tevayî ê mentiqa de yanî çi li Kobanê dibe çi li Qamişlê dibe Dêrîkê hemî bajara dibe ger ew wê yanî ê di zimana were nivîsandin yanî karmê ê ku vê dadgehê ê di zimana were zimanê Kurdî jî ew tê de hebe. Ji bo pirsgirêkekî vî rengî derket Me ji wekî ew yani hat hat ew kirin yani ji wekî nêzîkbûnekî me got biraw bin. Yani vî rengî hatibû qebûl kirin. Yani ew şêwaza hatibû qebûl kirin ji bo demekê, bo demekî demkî. Heta ku tê demê pêş de tê serrast kirin. Em dizanin ew çêbû. Yani namerê ew yani xelkê xelkê me bi şêwazekî mafdar mafê xwe jî hebû reaksiyonê xwe dan xuya kirin. Heta yani hinekî Ew bû yanî wisa ew pirsgirêk derketin. Em pirsgirêk hatine jiyan kirin derketin ê ciwanan ê xelkê me ew bûn. Evan hîn rojev e rojeva gelê me ye rêya giştî ye. Em xwe mane dineve yanî şekî wisa yanî zimanê kurdî zimanekî meseleyê zimanê kurdî hesas e û ewa gerek em hişyar bin ewekî vî rengî heye û helbet din piştî ku va pirsgirêk derketin careke dîn hate ew kirin yanî dîsa ser hate sekinandin ewek çêbû. Û va helwestê gelê me ku hatin danîn ew jî wisa ew hate girtin yani berçav hate girtin. Ê na ewek çêbû wisa em bêje ên dîsa car ên hat got ên dîsa hat kirin ku demê pêş de va mesele gerek were çareser kirin. Lê belê em niha ew bûn yanî bira nebê ew hên me wisa ew kir ku bira nebê ji bo nebê yanî pirsgirêk û karê din gişkî nesekine gelek karê me dîtir hene wekî me gotî. Lê belê yanî ew bin yanî hatê soz hatê girtine ku ew be yanî va mesele di va demê pêşê me de Ser were sekinandin were çareser kirin dîsa ew jî yê Hesekê jî wekî cihê dîtir be. Ji ber wê ez dixwazim wê bêjim yanî ev mijara yê were çareser kirin. Hatiye axaftin ê were çareser kirin wekî pirsgirêk wê nemîne. Ê madem ku ew çêbê niha em bêjin bi bi rengekî ji bo demê pêş de me li hev dikiriye. Yani hev din wek va mesela were çareser kirin û ji xwe zaten nav çanda ji herê zimanê Kurdî wê hebe. Ji ber wê em ji gelê xwe dixwazin dîsa va ciwanê me ku ê protesto dikin hene ku derfetekê bidin ji bo ku va mesele were çarek çareserkirin. Di va ew xwe dev jê biqerin yani çi bijin ev em ew niha yani ew çalekê ku niha dikin wana kanibin yani niha demekê bidinekî yani wisa Vî rengî bidinekî û derfetekî bidin ji bo ku va mesela were demê pêş de were çareserkirin. Lê helbeten yanî disa jî yanî ez vê jî dixwazim disa bêjim ji bo meseleyê zimanê kurdî hesasiyetê gelê kurdî hesasiyetê zimanê kurdî em helwestê gelê me yanî em spas dikin ji bi cî de dibînin û gelê me jî gerek heta zimanê kurdî wekî zimanekî fermî tê qebûlkirin zimanê xwendinê hemî derê were kirin gerek hesasiyeta xwe ji bona zimanê kurdî Piştgirî xweşbûna zimanê kurdî yanî pêwîst e dewam bikin ew jî cihê rêzê ye.